Rastî heta em bidin xuyakirin çi qasê tesîra Qanûn Qeyser ser Rojavayê Kurdistanê hê xaseten ser warê aborî lê no ew tişte ya herî giring û muhim e ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê re. Vê em îşaret bikin hin noqat di Qanûna Qeyser de çilo hatiye û çilo tesîrê lê bikê. Noqat ne ji wa ew dibêjin uqûbatê dan ser Benkil Merkezî ya Sûriye. Wextê uqûbat dan ser Benka Merkezî gelekî zeîf bite kes nikare qerdê bide gê. Lê ino umla Sûrî, xaseten umla Sûrî di menatiqê me de ew e umla resmî û tanî şî Rojavayê Kurdistanî wek dibêje hê cizê giş Sûriye û ê bimî cizê giş Sûriye. Ji bo yekê tesîrekî giring ê li ser warê pere bike qîmeta perê Sûriyê gelekî kêm bi. Ji bo yekê ratibê muwezif tê bibîn te hege 90,000 jî bin lê li ber xelaa meîşî û ber qîmeta qîmeta lêra Sûrî wextê dikevê ê ew ratibe kîrî tiştekî nakê. Ew dikarin em bêjin di alînî dîtir de nê wextê wextê uqubat danin ser qîtayê teyaran wextê nikare Sûrî nikare tayrat nû bikire ew nikarin qita xiyar ji tayrata re bikire ew yek jê metarê ferden metarê Qamişlo li cem me heye siba tesîr li hereka tenequl bike wextê teyaran nikare herê werê tayregê xirabî feredin Nikar wan biselihînin. Qitayê xiyar rastî wextê jî kêm bû nikar wan biselihînin. Ew jî mumkin e bigî merhelekê hereka teyaran bê sekinandin. Ew heta wek got me got wextê tesîrê li umla Sûrî dikê mumkin e kertê teyarê ji milet re nê gelekî yanî qîmetê wê zêde be nikar we heta bi teyaran jî here yanî. Ya dîtir jî ew mewadê xîzaî rastî mewadê xîzaî ew mewadê ewelî. Wextê tune wan heta tesîrê li mewadê xîzayê. Belkî mewadê xîzayê gelek jê bê feqidandin wextê em nikar wan bigîn hala îktîfa zatî. Mewadnê yê sihî weko edwiyê belkî meamil û edwiyê wextê mewadê ewlî ji war tune wan gelek yanî ew dermanê ew edwiyê yê musteşfeyata danê yê seydeliyê xas da seydeliyê am danê belkî îdê tu nebîne ew jî tesîr ser jiyana xelkê xelkê û alemê dikê. Xaseten ev nexweşiyê giran wek sukerî wek la semahela seratan ev nexweşî he wextê mewadê ewelî tinewen derman nikariwe bê şekil ew terman nikariwe stîrat bikê rastî ew tesîrê jiyana xelkê û alemê dikê. Ya dîtir jî ew wego me goti yanî wextê heta derman hebijî fî hal derman he talema umla sûrî ew umlegê qîmetê wê ketiye Ew umle yanî tu dermanê giran bite êdî xelk nikare derman bikire ser we esasî jî tesîrî jiyan û xelkê jiyana alemê dike.